Tevî êrîş û gefên Tirkiyê li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê projeya xizmetguzariyê berdewam in û ranawestin. Projeya çeksazkirina ziftkirina riyên di nava bajêr û riyên sereke birêve diçe. Karsazê projeya ziftkirina riyên li bajarê Qamişlo Endizyar Mihemed Temo ji Dengê Amerîka re dibêje wan heta niha nêzîkî 14,000 mitreyên çarkoşe ji ziftê li kolanê Qamişloyê raxistine. Hilêliyê û Hara Xerbî ew bi dawî bûn û Kornîş jî belkî şarek di do ew jî mabin. Ji dervî vana ji xwe meşereyê me yê di hundirê beled de wek me got ew jî hene. Ji dervî şaredariya Qamişlo heyî li cem me çar eqdê me yê tilberek hene. Ew hîzama a Amûdê heye ew li pêşiya me ye. Tirbespiyê heye, Tilmarûf heye. Birêz Temo di berdewamiya axaftina xwe de tekez dike ku ew ê projeyên xwe berdewam bikin û êrîşên Tirkiyê dê bandorê li ser karê wan neke. Gor projeyê me yê hatî danîn tensîq neqaba me û belediyê de ye, em ê va projeyê xwe înşallah em ê bibin serî û em til tehdîd himberî van tehdîda em ê karê xwe bikin yanî ev ji me re nabe erqele gem karê xwe bisekinînin. Welatiyên bajarê Qamişlo ji aliyê xwe ve kêfxweşiya xwe derbarê projeyê xizmetguzariyê nîşan didin. Brahîm Elî yek ji welatiyên bajarê Qamişlo ye dibêje ku niha bi rehedî dikarin li kolan tev bigerin. Baş. Em bê zivistanê nav heriyê fetisî bû. Herî û ax û gemar û lê ana nimet e wilo. Baş baş. Li aliyekî din welatiyên deverê ji saziyên têkildar dixwazin ku asta pêşkêşkirina xizmetguzariyên bilindtir bikin. Ebdilmenaf Mihemed welatiyeke Qamişlo ye hêvî dike ku bi baldarî û pisporî ev proje bêne pêk anîn. Hemê şûna çikê bû dêm ku kolan bûn û ew pirkaya gişt bi ser me dihat. Mala we ava welleh baş e çêkirine bes gerek ser vê çikê bihata dewsandin yanî bi dehiliya. Ku ne neyê dehilandin ana hema ava li vê dekê bin ava bela teswîr jê re ser. Ava ya tu sed ziftî jî lê xîne bin wê vala sist e. Kamyonek ser re herê wê dakevê. Li aliyekê din Rêveberiya Xweser dest bi sazkirina riyeke sereke nû ku bajarê Qamişloyê bi riya Infor girê dide kiriye. Tê pêşbînkirin ku di heyama çend mehên bê de ew ê rê têkeve bin kar de. Hêjaya gotinê ye ku ji ber şerên navxweyî li Sûriyê hikûmeta Şamê dev ji pêşkêşkirina projeyên xizmetguzariyê berdaye. Lewma binesaziya deverê têk çûye. Lê di nava 10 salên borî de bi derfetên lawaz û sînordar Rêveberiya Xweser hewl dide ku binesaziya deverê ji nû ve ava bike û saz bike. Zana Omer Dengê Amerîka, Qamişlo.